Min dî seher şahê me cer libsê diber mexmûrî bû Ew dêm zêrê surmişterê ya reb perî ya horî bû Horî xweş e şêrîn meş e ka gul reş e xal hebeş e Xalên diqer miska teter nazik beşer kafûrî bû Nazik letîf gerden zerîf libsê şerîf kîmxew qedîf. Min dî bi wext ew yengê bext îro li text fexfûrî bû, fexfûr sur e, sîma dur e, heybet pir e, pir dil gur e. Ew hate meş min çûne hiş, dil min di işqê fûrî bû. Dil bû kerî, zaya berî, lazim herî, dê ew zerî. Min dî gelek ew sur melek, wek meş'elek pir nûrî bû. Dêm fener e, xal enber e, bû ma were, lêv şekir e. Ew mey peres, meşha û mes, cama, meşha û mest, cama di dest ferfûrî bû. Mey ber kefê, meşha sefê, soza defê, da qerqefê, husna li dêm, wesfa neşîm, herçî dibêm, jê dûrî bû. Da min sirûş, wer mey binoş, zewq û xuroş, Lew çûm ji hoş, ji wê eşqe ya yar bû xuya, em ne ji me ya engorî bû. Min dî bi xwab ew mahî tab, da dil kulab, cohtê xurab, dil şewitand, xwê lê reşand, xweş her rişand, têk hûrî bû. Hûr kir cesed, qewsên samed, tîrdan kebet, dadû medet, cerhan ji nû, xûn daye kew, eşqa melew. Meşhûrî bû. Dem baş, temaşevanên hêja bi xelekek nû ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî yê pirtûka El-Eqd Cewherî ya Mela Ehmed Zivengî Miftiyê Qamişlo. Ev xelek jî ji du perça ye, ev ya perçeyê yekemîn e ji ber ku helbest dirêj bû. Ka her çar malkê pêşîn dibê çi? Melayê Cizîrî dibêje, Min dî seher şahê me cer, Lipsê di ber mexmûrî bû. Ew dêm zêrê, sur mişterê, ya reb perî ya horî bû. Horî weş e, şêrîn meş e, ka gul reş e, xal hebeş e. Xalên diqer, miska te ter, nazik beşer kafûrî bû. Nazik letîf, gerden zerîf, lipsê şerîf, kîmxew qedîf. Min dî bi wext, ew yengê bext, îro li text fexfûrî bû. Fexfûr sur e, sîma dur e, heybet pir e, pir dilgur e. Ew hate meş min çûne hiş, dil min di işqê fûrî bû. Ka şîrovekirina gotina dibê çi? Seher, ji xwe şeveq e. Mexmûrî bû, serxweş bû. Muşterî, hûn zanin muşterî ew jî gelawêj e yan kewkeb e, kewkebê gelawêj e. Perî cinnî ye. Weş e wek. Ka gul pêşînîk e, porê pêşînîkê ye. Kîmxew qedîf du rengê cilên mexmer yê buha ne. Yengê xweşik. Fexfûrî ji xwe mezinê Sînê ye, împeratorê Sînê ye. Sîma dur e di rengê durrê de ye. Hate meş bi pozbilindî dimeşiya. Wateya van çar malka, Min dilbera xwe di dema şeveqê de dît, wek şahê me cer bû, di xurtbûna, di xurtbûn û eşkeya xwe de. Û bi wî cilê li wê mîna serxweşa dimeşiya û dêmê wê wek zêr xweşik bû. Wek gelawêj yan kewkeba muşterî bû. Ronî dida. Min nema zanîbû ya Xweda go ew cin bû yan hûrî bû. Gava min wê dît wek periyekê bû. Gewr û meşek xweş û porê pêşîniya wê reş bû û xalên wê mîna miletê Hebeşê reş bûn. Di rengê miskê de bûn. Miskên tetarî baş û laşê wê yê spî mîna kafûrê bû, spî bû û bihnek xweş. Min wê dît bi bejnek nazik û qirik û gerdenek xweşik û cilek mexmer pir buha lê bû û di demek baş min wê dît dûrî çavinêrên li ser dûrî çavinêran. Li ser textê wê yan li ser textê xwe bû. mîna serokê Sînê bû. Gava min wê dît, dimeşiya, mîna mezinê Sînê pozbilind û sîngbel bû. Bi wî dêmê xwe yî spî û dilê xwe yê hişk mîna dilên guran bi alî min de dihat, wê gavê hemû ramanên min çûn û ez bê hiş mam û hema dilê min fûriya. Ji malka pênca radiha çi dibêje? Dilbû kerî zaya berî lazim herî dê ew zerî. Min dî gelek ew sur melek wek meş'elek pir nûrî bû. Dêm fener e, xal enber e, bû mawer e lêv şekir e. Ew meyperest, meşha û mest, cama di dest ferfûrî bû. Mey ber kefê, meşha sefê, soza defê da qerqefê. Husna li dêm, wesfan neşîm, her çê dibêm jê dûrî bû. Da min sirûş, wek mey binoş, zewq û xurûş, lew çûm ji hoş. Ji wê işweya yar bû xuya ew necmeya engorî bû. Min dî bi xwab, ew mahî tap, da dil kulab, cohtê xurab, dil şewişand, xwê lê reşand, xweş her rişand, têk horî bû. Hûr kir cesed, qewsên samed, tîrdan kebed, da dû medet. Cerhan ji nûh xûn daye kew, eşqa melew meşhûrî bû. Şîrovekirina gotina. Kerî perçe perçe. Pêşî teyî dibê dil, dil bû kerî. Yanî dil bû perçe perçe. Zaya berî wek cara berê. Fener ew li ser qendîlê dibê, li ser roniyê dibêje. Xal şan in. Ma were ava gulanê mey perest kesê gelekî me yê vedixwe. Perest bi xwe abid e. Meşha û mest, meşiya bi serxweşî. Ferfûrî yanî fexfûr, ew jî serokê Sînê weke me got. Qerqef meyê neşîm nikarim, sirûş Cibraîl e. Ne siruşt, sirûş, Cibraîl. Xurûş qerebalexî ye. Hoş, hiş. Eşweya nazikbûn xenc û delal e. Engorî tirî. Wateya wan, Dilê min perçe bû wek carên berê, ji ber dilbera zêrîn wê dûr bikeve, ya wek firiştan, melaîketan û elendan. Roniya dide rûyê wê wek fener û qindîlê bû. Û şana wê wek enberê ye û bihna gulan ji cilê wê tên û lêvên wê şekir dibarînin. Ewa go gelekî ji meyê hez dike û serxweş dimeşe û peyala di dest de ferfûrî ye. Wek ya serokê Sînê. Dilber di civata kêfê de hat û li ser evîndarê xwe geriya û peyala meyê di dest de. Ji bo bide wan û agir ket canê me û nema karim pesnê wê bidim. Dilber wehyî avêt dilê min mîna wehya Cibraîl û ji min re got were civata min û meyê vexwe di horta wê qerbalexiyê de û kêfa evîndaran û ez ji hiş ketim, min di xewnê de dît ewa mîna heyvê dilê min kulab kir bi çavên xwe yê reş. Dilê min şewişand û xwê lê belav kir û ew perçe perçe kir û dilê min hûrî hûr bû, hûrhûrî bû. Wê dilê min perçe kir bi çavên xwe û birhên kevanî yê qudreta Xwedê ya karîna Xwedê ew çê kirine û ew tîrê çavan dil xwîn kirin û ew xwîn birînên dil kewandin. Wilo ez dikim hawar û gazî û wilo evîna me gelekî di nav milet de belav bûye. Ev helbestayî bû cara cara dawîn ez ê bixwînim. Min dî seher şahê me cer libsê diber mexmûrî bû Ew dêm zêrê surmuşterê ya reb perî ya horî bû Horî weşe şêrîn meşe ka gul reşe xal hebeşe Xalên diqer miska te ter nazik beşer kafûrî bû. Nazik letîf gerden zerîf libsê şerîf kîm xew qedîf Min dî bi wext ew yengê bext îro li text fexfûrî bû Fexfûr sure sîma dure heybet pire pir dil gure Ew hate meş min çûne hiş dil min di eşqê fûrî bû Dil bû kerî zaya berî lazim herî dê ew zerî Min dî gelek ew sur melek wek meş'elek pir nûrî bû. Dêm fenere xal enbere bû mawere lêv şekire ew mey perest meşha û mest cama di dest ferfûrî bû. Mey ber kefê meşha sefê soza defê da qerqefê husna li dêm wesfa neşîm her çê dibêm jê dûrî bû da min sirûş wek Wer mey binoş, zewq û xurûş, lew çûm ji hoş. Ji wê işweya yar bû xuya, ew ne ji me ya engorî bû. Min dî bi xwab ew ma hîtab, da dil kulab, cohtê xurab, dil şewitand. Dil şewitand, xwê lê reşand, xweş her rişand, têk horî bû. Hûr kir cesed, qewsên samed, tîrdan kebed, dad û meded. Cerhan ji nû, xûn daye kew, eşqa melew, meşhûrî bû. Ev helbesta wî bû, bi hêvî me ku bi dilê we be raxelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.